Di mijareke din de şandeyek ji Rêveberiya Xweseriya Demokratîk ya Kantona Cizîrê ji bo guhdarîkirin û şopandina xebatên komînan serdana komînên bajarê Qamişlo kir. Şande ji Hevseroka Meclisa Rêveber a Rêveberiya Xweser Evîn Swêd û Hevseroka Daîreya Têkiliyên Derve Îlham Ehmed, Hevserokê Meclisa Rêveber a Kantona Cizîrê Hesen Şero, Hevseroka Desteya Çandê ya Kantona Cizîrê Firyal Çolî, Şêwirmenda Meclisa Rêveber Jiyan Dêrik û Hevserokê Meclisa Gel a Qamişlo Îzzedîn Gedo pêk hat. Di serdanê de endamên komînan pirsgirêkên xwe yên ku rojane bi wan re rû bi rû dimînin anîn ziman. Di warê xurtkirina komînan li û komîteyên komînan, bilindkirina asta perwerdê û vegera koçberan a li ser warê xwe jî nîqaş hat pêşxistin. Li gorî agahiyan wê gerra şandeyê li bajarên din yên Kantona Cizîrê di rojên bê de jî dewam bike. Li bajarê Qamişlo em ser komînên me, çend komîne em dixwazin li rewşa van komîne bişopînin, bimeyzênin ka çi kurt û kêmasî hene. Ji ber di vê dema borî de bi rastî jî gelek civîn hatine çêkirin ji hevserokê komîne re, gelek civîn ji gel re hatin çêkirin, konferansên bajare hatin çêkirin. Bû bingehek ji bo lidarxistina konferansa li li kantona Cizîrê, seranserî kantona Cizîrê konferansa komîne ya yekemîn hate lidarxistin. Di vê konferansê de çend xalên girîg girîng hatin destnîşankirin. Em wek hereket me şerê tebeqata kiriyê, ferq û cudayî tune yê, çûk mezin nav me tune yê. Ev jî fikir û felsefak herî mezin bû, fikir û felsefa Rêber Apo yê. Yanî ferqa emal, kadih, felah, wezîr em hemû bi yek rihî, bi yek helwestî, bi yek rengî, bi yek dengî em bi hevdû re kar bikin. Yek ji me ê didikemilîne çi kes di kîjan mejarî de, di kîjan karî de kar dike, ew însanaya kesekî fêdê li civaka xwe dike, bi rengê xwe xwe dide xuyakirin.